Bismillahirrahmanirrahim. Niha min gundê Xelîlana ev dera ku hûn dibînin nava vê hewşikê de ev der xaniyê Hacî Emerê Neamê û Hacî Eblê Neamê birayê hevdû bûn. Her dua jî rehmet kê Allah Teala xêra we qebûl kê. Ev dera ha înşallah wê bibe ciyê xwendinê. û pîrek ji xwe re tê de bixwînin, zarok tê de bixwînin, keçik tê de bixwînin, ilmê îslamê tê de bixwînin. Weke medreseke keçika ciyê xwendinê, ciyê ilmê îslamî ku tê de werê avakirin. A niha li vê de hosta dişixulin ev dîwarê hewşê çêkirine û êdî niha nava wê de dixebitin. Bi rastî beriya niha me ji bo van pirtûkê kurdî ê zimanê kurdî me pere ji misilmanan xwestibûn û ji bo van tîşortê îslamî û van nivîsê ayet û hedîsê kurdî bi zimanê kurdî me li ser wan nivîsandibûn me ji misilmanan me pere xwestibûn. Bi rastî weke dibê rê me hew dide em eyb dikin ji bo vê jî em alîkariyekê em bixwazin lê dîse jî misilmanê ku bixwaze xêra xwe bike ji bo vê dirê Hem ji alî kî ve roja ku tazî çê bibê pîrek ji xwe re li vê dirê kom bibin. Cihê taziya pîreka jî bê û armanca herî giran xaya me ya mezin mexseda me ku li vê dirê weke hicirkeka cihê dersa pîreka û zaroka keçika li wê dê were çêkirin û înşallah Misliman xêra xwe bikin Allah Teala xêra wan qebûl bike Xwedê Teala ji wan razî bê. A li vê dirê gundê Xelîla. Yani. Belê gelê Müslümanan bi rastî înşê xêrê hemû jî teqwaya Allah Teala tiştê qencî Allah Teala gotiye alîkariya hevdû bikin. Yani van înşê xêrê bi alîkariyê çêdibe. Hemû Müslüman destê xwe bavêjin wê înşî Allah Teala ji wê tewfîqê bide alîkariyê bike. Rabbê Alemîn dibê we teawenu alel birrî we teqwa. Alîkariya hevdû bikin li ser qenciyê, tişta qenc û baş, we teqwa li ser teqwayê Allah Teala alî hevdû bikin. Yani Allah Teala wê tewfîqê bide lê bi şertê ku em jî bi hev re destê xwe bavêjin vî îşê xêrê alîkariya hevdû ku em bikin wê Allah Teala bi izn û destûra xwe înşallah bi izna Allah Teala wê ev îş biqedê. Lê wextê ku em destê xwe nabêjin wê îşî ev tişt Allah Teala Tewfîqa me tê de nade. Bi rastî jî pîrekê me, keçê me yanî ji eğîtîm û perwerda Îslamê zehf dûr in. Yanî divê ku em li ser perwerda Îslamî bisekinin ku em zarwê xwe, keçê xwe em Îslamî eğîtîmekê perwerdekê bidine wan û siba ew jî zarokê xwe weke Îslamê bi edeb û terbiye û exlaqê Îslamê mezin bikin. Lê wadê ku Îslamê nizanin ka wê çawa zarokê xwe re bêjin. Ê ew nesil li ber destê dayika mezin dibe. Ew nesil li ber destê dayika re derbas dibe. Wextê ku dayik Îslamê zanibin wê zarwê xwe jî bi wî meqamî, bi edeb û terbiya Îslamê, bi exlaqê Îslamê wê mezin bikin. Ha êdî ev dera ku wê çê bê li gundê Xelîla înşallah wê bibe cihê perwerde û eğîtîma Îslamî ku dersa Îslamê ji pîreka re ji keçika re were gotin. Dayikê me wextê ku Îslama xwe, dînê xwe elimîn înşallah wê zarokê wa jî bi Îslam wê mezin bibin. Gelê Mislimana em hêvîdar in ku înşallah hûn jî sersewiyatê bikin, hûn jî xêra xwe têxine vê îşê xêrê de. Tişta ku wê bimênê ev e, sedeqa cariye. Sedeqa cariye ev e, yanî carî mana diherikê. Yanî mo dimrê jî piştî mo re berdewam dike heta qiyametê. Mesela li vê derê însanekî tenê dersê bixwînê, dînî xwe bielimê, yek meseleke dînî bielimê, Heta wî sax bê. Çiya, çawa yî? Tu baş î? Yek însan bielimê, yek însan dînê xwe bielimê, ê ew jî wê jekî dî re bêjî, ew yek jî wê jekî dî re bêjî, ew yek jî wê jekî dî re bêjî heta qiyametê ev sedeqa weke şetê avê ku diherikê ew xêra wî jî diherikê. Ilmekî ku feyde pê were dîtin. Ilmekî ku feyde jê were dîtin înşallah di vir de wê were xwendin. Allah Teala xêra we tevde qebûl kê Xwedê Teala ji we razî bê. Ha bên em ê di nava temel de ne bingeh. Bingehê hicirkê înşallah. Vayê hosta jî dişixulin dixebitin. Em baskî hosta biherin. Ava hostayê me dixebitin. Allah Teala xêra we qebûl ke. Yani hosta qewet bêj wala. Ê we jî wala Teala xêra û qebûl kê. Ev derê bibê çi? Hûn çi çê dikin? Cihê xwendinê. İnşallah. Eda Allah Teala xêra û qebûl kê û Allah Teala tewfîqa me tev de bide inşallah. Ev îşekî xêrê ye. Yê ku bû ser sebeb û alîkarî pê re kiriya. Ame yê ku zuxurekî jî alîkariya wî ketibê de. Allah Teala xêra hemû qebûl bike. Ev der cihê xanî bû. Xanî xira kirin. Wî dî niha li vê derê bingeha wî temelê wî rast dikin. Ewil ev dîwarê hewşê çêkirin. Mene. Peyxember aleyhi salatu vesselam wextê ku hatine Medînê ew sahabiyê xwe ewila ewil mizgeft çêkirin. Ewila ewil camî, mescid çêkirin û bi wê mescidê ve cihê ashabu suffa yanî wan feqeha got sahabiya li wê derê ders didît. Yê got xwe dabûne ilmê dev ji malê dinyayê berdabûn û dev ji hemû tiştî ehl û felan û her tiştê xwe berdabûn û li wê de dersa ilmê digotin. Ji wan digotin ashabu suffa nêzîka 300 heb zêdetir Sehabî li wê dê bûn yê wek Ebû Hureyre a ji wê medresa Eshabû Sifayê ders û ilm standin û heta vê roja me ev 1500 sala ev ilm hatiye. İnşallah ev jê bê şaxek ji şaxê Eshabû Sifa. Gol vê dirê keçê me li vê dirê bixwînin dînê xwe bielmin û ew jî ji zarokê xwe re Bêjin Îslamê ev dir jî inşallah şaxek ji şaxê Eshabû Sifa ye. Ew Eshabû Sifa Bi çi xwedî dibûn? Muslimanekî heke xêrek ji wan re anîbana, kulmek xurma, tasek şîr, qetek nan, tiştek ji wan re anîbana wê bixwin û wekî dî hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam wehya ku nû hatî ayet û hedîs ezbere dikirin û pê emel dikirin û wa jî ji nesilê pey xwe re gotin heta hatine roja me. Ji ewil de Ashabû Suffa bi alîkariya Muslimana berdewam kiriye. Aşê Ashabû Suffa bi vî miqamî geriyaye înşallah ev jî Allah Teala bigerênê şaxek ji şaxê medresa Ashabû Suffa bingeha mizgeftê ne illeh ji bo li mêjê tenê ye. Mizgeft ew e ku perwerde û eğîtîmeke îslamî tê de were dîtin. Mizgeft cihê îslamê ye. Cihê weke unîversîte û camîa îslamê ye. Ne cihê li mêjê tenê ye. Haydî mescida îslamê ya Pêxember aleyhissalatu vesselam ku li Medîna Munewwere ava kiribû û di ber de Ashabû Suffe jî her tim perwerde didîtin. Ev jî înşallah Allah Teala'yê bigerênê weke Ashabû Suffeyê. Da Allah Teala xêra hemû misilmanan qebûl ke Allah Teala ji we razî be înşallah.